Evde Muhammed'in o hoş ve gıdarvan ister ifim, diz acı ve xeleke kenu, jikunci kabağın helbestan, emli peşberi yöne. Beli gıdarvan inme, de her haftiye kodem me helbestvan ve helbestte kenu, me behevre naskir. Kavarın em behevre ve carici helbestvani bina ve Şeyh Rıza Talabani nasbikin. Şeyh Rıza Talabani Şeyh Rıza Talabani li gundi çirixi ye bisar navçeya çarçamali ye herema kerkuge ve di sala 1842 de jidayik buye. Navi bavi ye Abdurrahmane ku ji ela Talabaniye. Li ber destê bavê xwe fêrî xwendin û nivîsandinê bûye. Heruha fêrî zimanê farisî, erebî û tirkî jî bûye. Di ciwantiya xwe de berê xwe daye dibistana Kerkûkê. Demekê li cem Hecî Seîdê Helemîzadê maye. Û fêrî rezimana erebî jî bûye. Û paşê berê xwe dide Silêmaniyê û li wir mijûlî feqeha Îslamê dibe. Di 25 saliya xwe de berê xwe daye Stambûlê. Şeyh Rıza pir ji helbestvanê Kurd hez kiriye û piraniya demê xwe di xwendina helbestên wan de winda kiriye. Li ser çar zimanan Tirkî, Erebî, Kurdî û Farsî lêkolîn kiriye û bûye şarezayê van zimanan. Bi van her çar zimanan helbest nivîsandiye. Ev jî zîrekbûn û jêhatbûna wî dide diyar kirin. Di sala 1901 de diçe Bexdayê û li wir dimîne heta sala 1910. Ew jî dema ku diçe Bexdayê dibîne ku merivê wî mîratiyê wî hemî birine. Ji ber vê yekê ji wan zivêr dibe. Di sala 1910 de koça xwe ya dawî dike. Li gorî daxwaza wî li goristana Abdulqadirê Gelanî ew spartin axê. Belê guhdarvanên me yê hêja me bi hevre jiyana Şeyh Rıza nas kir. Kawerin em bi hevre helbesteke wî jî bixwînin. Li bîra min tê Silêmanî ku darûlmilkê bavan bû. Ne mehkûmê Ecem bû, ne sûxurkêşê Elî Osman bû. Li her derê tavûrê esker, rê nebû bû metrîsa paşa. Seydayê muzîkê û neqreta eywanê keyvan bû. Çaxa meydana cirîdbazî li dora kanî eskan bû. Bi zirba hemla Bexda texsîr kir tehilda. Li bîra min tê Silêmanî ku darûlmilkê bavan bû. Ne mehkûmê Ecem bû, ne sûxurkêşê Elî Osman bû. Li her tabûrê esker, rê nebû meclisa paşa. Seydayê muzîkê û neqreta eywanê keyvan bû. Çaxê meydana cirîdbazî li dora kanî eskan bû. Bi zirba hemla Bexda texsîr kir tehilda. Silêmanî zeman rast tu divê bavikê Silêman bû. Arab inkarî felsefeya wanakin, efselin ama. Arab inkarî felsefeya wanakin, efselin ama. Salahiddin ku dinya girt û jizimra kurdê baban bû. Qebra pîr jinûra Elî baban, pir ji rehmet be. Barane kafî ihsan, wan mîne ewrê nîşan bû. Çaxa Abdullah paşa, leşkerê waliyê şer kir, Rıza wî wextî emrî 56 tiflê dibistan bû. Emrî 56 tiflê dibistan bû. Belê guhdarvanên me me bi hev re helbesteke Şeyh Rıza xwend. Kawerin em bi hev re jî şîrove bikin. Dibêjin ku Silêman mezinekî Kurdan bû, ji malbata baban bû. Ne dibin destê Ecem û Osmaniyan de bû. Ew tenê serkêşê xwe bû, yanî em bêjin her wî xwe dida pêş, du kesî nikaribû li hemberî wî bisekine. Bi vê yekê isbat dikir ku Kurd e ji dê û bavan. Yanî ji bavik û kalan dest, yanî isbat kir ku Kurd e ji bav û kalaye. Di vê helbestê de kesayet, dîrok û hêzbûna kesayetên Kurd dide diyar kirin. Her wiha agahî û dîrokekê jî diyar dike. Mînak çaxa ku dibêje, Abdullah paşa leşgerê waliyê sinê şer kir, Rıza wî wextî emrî 56 tiflê dibistan bû. Yanî dide diyar kirin ku çaxa Abdullah bi paşayê leşgerê waliyê re şer kir, dibêje wê demê temenê xwe dide diyar kirin ku 5-6 tiflê dibistan bû. Yanî di vê helbesta xwe de piranî li ser hêzbûn, kesayet, ji ber ku di vê demê de heya dema niha jî em bêjin kesayetên Kurd bi hêzbûn, mêrxasî dide diyar kirin, hem di vê wextê jî û heta dema niha jî ev mêrxasiya wan berdewam dike, her di dîrokê de jî imzeya xwe lê xistine yanî.
شیخ رضا بگشتی هر بس خواه و لو شیرو بد که بله گوه دروانین من هم گهشت نداویا پروگرام خواه ام بهوین کومده مکی خوش به هر دور درباس کرده حیا هفته کدن بمینید خیر و خوشیده